Berî demekê Hevseroka PYD'ê Esya Ebdullah seredana Parîsê kir û ji hêla serokê Ferensî hate pêşwazîkirin. Ev çi diyar dike ev pêşwaziya ku ji serokatiya Ferensayê hat di heman demê de Ewropa ji PYD'ê dixwaze ku xwe ji pkk bi dûr bixe. Yanî ev encama berxwedaneke dîrokî ye ku di Rojavayê Kurdistanê de pêk hat bi taybetî berxwedana Kobanê û Kurda isbat kir ku di xendeqa yekemîn ya li pêş ya li dijî terora DAIŞ'ê Kurda pêşengtiya vê berxwedanê kir û em wek Kurd di Rojavayê Kurdistanê de pê serbilind in jî û dema ku berxwedanek bi vî rengî dîrokî derket ortê, bêguman ev jî wê bandorekî xwe di asta navnetewî de bike ku her kes bixwaze xwedî li vê berxwedanê derkeve yan piştgiriyayê bike yan jî karibe helwestna erênî ji bo yê diyar bikin. Çûyîna birêz Asya Abdallah û fermandarek ji yên YPJ'ê pê re Parîsê û hevdîtina wan bi serokê Fransayê re ev nîşaneya qebûlkirinek û erêkirineke vê berxwedanê û hebûna vê hêza ku ev berxwedan meşandiye. Çima welatên cîhanê ji PYD'ê dixwaze ku xwe ji PKK'ê bi dûr bixe? Bi rastî bi rengekî fermî tu kesî me nevîstî tiştekî wisa xwestibe lê dezgehên ragihandinê di carna tiştên wisa dikevin rojevê. Lê di rastiya xwe de yanî êdî PYD û Tevgera Civaka Demokratîk û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk yekemîn di cîhanê de yê ku bi şerê terorê û irhabê dikin û yê ku berxwedanek mezin dijî irhabê dane meşandin. Pkk jî partiyeke Kurdistanî xwedîhêzek e û pkk bi xwe jî di nava wê tehalûfa ku li dijî terora DAIŞ'ê de şer dike û di Başûrê Kurdistanê de berxwedanekê nîşan dide. Ji ber vê yekê yanî ya esas ew e îro roj kî li dijî terorê disekine, kî berxwedanê dike, kî xwedî helwestekê îdî mirovahiyê diparêze. Hema tenê bûyerên Şingalên bînin bîra xwe wê bê diyarkirin kî mirovahiyê diparêze, kî bi terorê re ye. Operasyona aştiyê di navbera pkk û hikûmeta Tirkî de berdewam e û li gorî ragihandina Tirkî ku di nêzîktirî dem de wê çareser bibe. Eger çareser bû û Birêz Abdullah Ocalan ji serbestberdan hat berdan. Wê bikaribe carek din karê xwe siyasî bike û bandora vê yekê li ser hundirî Sûriyê û tevgera kurdî li Sûriyê bi taybet karê PYD'ê wê çawa be? Ana ji bo vê pêvajoyê pêvajoyeke demdirêj e û ev demeke dest pê kiriye. Li gorî em dişopînin îdî rê vedike ji bo çareserkirina pirsgirêka kurd. Û bi rastî çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê riyekê vedike ji bo perçeyên din ê Kurdistanê jî bandorekî xwe yî siyasî, diplomasî û ji hemû milan de erênî wê bike. Di van demên dawî de li gorî em dişopînin tê gotin ku heyetên dewletê û hevdîtinên wan li Îmraliyê û heta hevdîtinên wan bi Qendîlê re Giştî astekê, tevî ku em dibihîzin ku pir caran hikûmeta AKP'ê, hikûmeta Tirka carna wisa derdorî merselan diftilin yan jî erkên ku dikevin ser milê xwe baş pêk nayne hin pirsgirêk jî derdikevin. Di heman mijara operasyona aştiyê de HDP, Partiya Gelan a Demokrat wê dikaribe nûnerîtiya Birêz Abdullah Ocalan di hundirî parlamentoya Tirkî de bike? Ew partiyekî dadikeve hilbijartinan ji bo nûnertiya gelê xwe bike, daxwazên gelê xwe bîne ziman di hundirê perleman de. Ji bo nûnertiya Birêz Ocalan ew bi xwe di mufawedata de ye, ew bi xwe nûnertiya xwe dike. Lê heger şandenê çêdibin, ew şandeyên ku ji bo diyalogê û çûn û hatinê ew dibînin meselakî girêdayî wan, ew îşê xwe çêtir zanin.